Bi seredaneke fermî şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê gehişte Şama paytexta Sûriyê û li gel Wezîrê Derve yê rejîma Sûriyê civiya. Biryar e di dawiya mijdara bê de gereke nû ji civînên Komîteya Destûra Sûriyê ya nû birêve biçe. Ji bo yî gengeşekirina amadekariyên gera çaran ya civînên Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê, ger bê dirsun şandeyên navdewletiyê taybet bo Sûriyê û şanda pêre gehişte Şama paytext û li gel Welîd El Muelim, Wezîrê Derve yê rejîmê re civiyan, di demekê de ku rejîm rijde li ser helwêsta xwe û dirustkirina astengiyan li pêşkarê Komîteya Destûra Sûriyê. Ajansa Sana ya bi ser rejîma Esed ve li ser zarê El Muelim veguhest ku di wê hevdîtinê de El Muelim got, Tevaya qonaxên karên Komîteya Destûra Sûriyê ya nû divê bi tenê bi serkirdayetiya rejîma Sûriyê be. Got, Komîteya Destûra Sûriyê ya nû ji dema avakirina wê û destpêkirina karên wê, Bi tenê xwedî biryar e, bi derencaman derdikeve derbarî çawaniya birêvebirina karên komîteyê. Got, Ev yek nayê qebûlkirin û pêwîst e tevaya karên komîteyê bi serkirdayetiya rejîma Sûriyê be. Heman ajansê da diyarkirin ku di heman civînê de her du aliyan çendîn babet û mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê û dawîn pêşhatiyên wê gotûbêj kirin. Her du aliyan tekezî li ser girîngiya serkeftina karê komîteya destûra Sûriyê ya nû kirin. لبحث إمكانية استئناف اجتماعات اللجنة الدستورية السورية خلال الفترة القادمة. مصادر تابعة للحكومة Ji ber sepandina sizayên aborî ji aliyê Amerîka ji aliyekî û belavbûna vîrusa korona ji aliyekî din ve ku bûye sedema xirabûn û rûxandina rewşa aboriya Sûriyê beşekî din ji wê civînê bû. Ajansa Navhatî li ser zarê Gerbidursun şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê jî vekuhest û got, Civîn berfireh bû, tê de gelek dose û mijar hatin gotûbêjkirin. Ameje bi hebûna hemahengî û hevkariyek bihêz bi rejîma Esed re jî kir. Bêdirsun herwiha serbar kir û got jî ku di wê civînê de bi Wezîrê Derve yê wî welatî re tevaya dozên girêdayî bi biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 bi taybet dîtina çareseriyek siyasî bilez li gorî biryara navdewletî ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê kir, ji ber ku ev e deh sal in û krîz û şer û milmilanî li wî welatî berdewam e. Ku ji wê demê ve û heta niha gelê Sûriyê di xirabtirîn rewş de dijîn û êş û azarên wan roj bi roj zêdetir dibin. Ku ji bilî vê yekê korona jî bi ser de hatiye û rewş aloztir û xirabtir kiriye. Weke ajansa navhatî daye zanîn, ji bilî hevdîtina Bêdirson bi Wezîrê Derve yê rejîma Sûriyê re, şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê bi Ehmed El Kizberî, Hevserokê Komîteya Destûra Sûriyê ya nû û Balyozê Rûsya li Sûriyê jî civiya bû. Biryar e di dawiya mijdara bê de gereke nû ji civînên Komîteya Destûra Sûriyê ya nû birêve biçe.